Her çend zêdetir ji salekê Şingal hatiye kontrolkirin, lê hêj çîrokên wan bûyerên bi ser Êzdiyan hatine bi dawî nehatiye. Eymen zarokekê Êzdî ye û temenê wî çar sal in. Di dema hatina çekdarên DAIŞ bo Şingalê digel dayik û bav û malbata xwe hatine desteserkirin û piştre li malbata wî hatiye qutkirin. Jin û zelamekên misilman yên akinciyên Mûsilê ku wan bi xwe tu zarokek nebûye, Eymen bi qasî 500 dolarên Amerîkî di bazareke taybet ya firotina zarokên Êzdî li qezaya Telehfer ji çekdarên DAIŞ dikirin. يعني احنا صار لنا فترة متزوجين ما عندنا أطفال فحبيت يعني أربي طفل وبالذات يعني هالموقف يعني إنه طفل يزيدي وهيك شايف يعني مأساة فحبيت أنا يعني أخفف عنه. أنا أحب البنات فسبحان الله قالوا ماكو بنات انطوني هذا الولد يعني بدون ما أختار بس طلع ولد يعني كلش زين. Wan her zû navê wî zarokî ji Eymen guherandin bo Ehmed û li ciha Kurdiyê fêrî zimanê Erebî û binemayên ola Îslamê kir. بصراحة يعني ردت يعني أعلمه ديني يعني الإسلام وفعلا هو حافظ يعني تعرفين ايش قد حافظ من القرآن؟ Di dema ketina hêzên Iraqî bo nava taxa Reşidiye li Mûsilê, nûçeyê destbiserkirina zarokekê Êzdî digehe fermandeyekê serbazî li wê taxê û rasterast daxwazê li çend serbazekan dike wî zarokî ji wê malbatê werbigirin û ew fermande dibêje çîroka jiyana Eymen ew qas giran e em hemû giriyandin. Her çende di destpêkê de Eymen naxwaze destberdarî wan jin û zilamên Mûsilawî bibe ku 18 mehan wan xwedî kiriye. Lê piştre bi rêya hêzeke artêşa Iraqê Eymen bi malbata wî tê şadkirin ku di wê baweriyê de nebûn di jiyan de mabin. وكذا وكذا. Lê bavê wî û dayika wî û bira û xwişkên wî di pêşwaziyê de nebûn ji ber ku ew jî hev awayê wî ji aliyê DAIŞ hatine revandin û heya niha jî tu tiştek li ser çarenivîsa wan nayê zanîn. وهذا لازم يرجع على أهله ما دام عنده أهل أجداد لازم يرجع. Ew jin û zarokên ku Eymen xwedî kiribû heya niha jî bi wêne û yadgariyên Eymen rondikan dirêjin û di heman demê de jî dilxweş in bi vê yekê ku karîne bi awayekê baş mameleyê digel da bikin. راح يرجع أكيد لأن يعني ما قصرنا وياه كان حيل حيل يحبنا وإحنا حيل نحبه من يوم راح أني أبكي حتى بالليل. Di niha de jî Eymen di nava yek li kampên awareyan digel dapîr û bapîra xwe jiyanê derbas dike ku tenê xema wî li bendayek alîbûna çarenivîsa malbata wî ye.